Piştî jinavçûna rejîma Be'es li sala 2003, hikûmetên êkdîfêkên Herêma Iraqê nêzîkî 15 salan e li ser babetên girêdayî neft û pêşmerge û çend babetekên dîtir danûstandina dikin û negihiştine rêkeftina dûmayê. Ji layekî ve hikûmeta Herêma Kurdistanê dahatê neft û gumirkan aşkera naket û layê dîtir jî hikûmeta Iraqê mûçe û budceyê herêmê dibirît. Di vê navbeynê jî de mamoste û fermanber û hevwelatiyên herêmê dibine qurbanî û baca van nakokiyên siyasî didin. Û meqûl jî nîne ku rêkeftinek bête kirin jî. Ev rêkeftinek ku beramber 250,000 bermîla beramber wê budce û mûçe bête kirin û hikûmeta herêmê ev ê budce ev ê gazê nede. Erê pisyar ev e erê ew gaze bo kî ve çît? Ew bi ew budceye û ew uqûde di xizmeta kê de ye? Ev diyûnê dikene ser herêmê di xizmeta kê de ye? Erê her bace ji 2014 heta ve gav kê ku her hewlatî det û ji berî ku hewlatî her çaksazî dikirin û ew deynê diketine ser hikûmetan bêj gendaliya hinek berpirsa bûye eger hindê ku xelk vê bacê bide ji berî ku xweş moçê xweş dahatê xwe yê xwe heniya xwe ya rojane ev e metirsiyan dê peyda diket ku careka dî hikûmeta merkezî bihaneya ku dê ku 250,000 berî nefirê ket bîte egerên ku bûdcê bibirî. Di budceya Iraqê ya sala 2019 de Mûçeyê fermanberên herêmê hate binecihkirin û piştî borîna sê salan fermanberan mûçe bi dirustî wergirt. Lê niha dubare gefa birînê li ser mûçeyê heye. Ji ber ku herêm pêgîrî hinartina 250,000 bermîlên naftê nebûye. Her rû yanî ew tehdîda tête kirin ku mûçe bihêne birîn. Ez dibînim pêdivî ye li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe bi xwedan bibînîtin yanî li mamosta û li hemî fermanbera û pêdivî ye wan pêngava bavêtin ku yê mûçê mamosta ku girintiyekê hebîtin û pêdivî ye ew li ser biketin û pêdivî ye li ser hikûmeta Bexda jî hemî dema gefa hindê neketin ku dê mûçê xelkî birîtin û jiyana xelkî dê nexweş ketin. Çunku em cizekîn heta nike jî ji Iraqê. Li dîf amaran nêzîkî milyonek û 400,000 mûçexû li Herêma Kurdistanê hene. Ev ê jimarê jî goman dev hikûmeta Bexda dirust kirîne û bûye xala nakokiya danûstandina. Milyonek û 382,000 mûçexûr me heye li herêmê. Me hind muwezifê zêdeyê heye ku saetek û 45 deqa rojê kar diket. Kewate tiviya hikûmet siyasetekanî bigêrî, siyasetekê danî ya binyat kirane ku peywendiyên wî gel Iraqê jî xweş bin û gel welatên eqlîmî jî xweş bin û gel welatên cîhanê jî xweş bin û her wesa jî gel hawlatiyê xwe jî xweş bin da ku bişêt hinde pêngavên praktîkî pavêt bo dabînkirina jiyaneke saxlem û baş bo hawlatiyê. Wezareta Darayî ya Hikûmeta Iraqê li naverasta meha Îlûna dahatî di projeyasaya budceya sala 2020 arasteyê Encûmenê Wezîran ket. Di heman dem jî de fişarên zû li ser serokwezîrên Iraqê hene ku êdî mûçeyê rewaneyê herêmê neket. Lewma mamoste û fermanber dixwazin hikûmeta herêmê digel hikûmeta Bexda rêkevît da ku mûçeyê berdewam bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihûk.